Ha, te curekî nê muzîkê derexistiye? Belê Seyda, û ev cure muzîke taybet van kesayê hez kin pê bileyzin wekî Jim Carrey ya. Çawa bileyzin pê? Yanî dawetê berkin bê rastiyan. Dawet çi ye? Peyveke min a derexistî bû cure çalakiyekê ku tê de komeka mirovan destê yekê dû digirin û leşê xwe dilivînin digel rîtmê di heman dem de. Gele lawe. Ka bom hêşta bije muzîk ev çi tê de jenîn. Hema her çi dengê ev din kîbordî de di tê kelkê û eşwayî lê dê hema. Bes ma ne eger yê heremekî bîtin dê ya nexweş bît bi guhdanê wesa. Çawa dê nexweş bît? Akademiya qazda min. Pêdivî çi xwendinê di akademî nake, zarokek şid lê bidet. Ha, e e ya muhîm nîne şerazayê hunerî hevîtin. Parek xistina muzîkê çawa ye? Hema bêje bû nimûneyek rêve çû piştîngî hilingivî û kete ser piyanoyê. Ku çi dengê ji piyanoyê hat tu şê wê bike stranek. Bes dê wa denga dubare lêkey û piştîngî her bên bêne dê lehnê bi timamî gorê xwe dibêjî stranek hatiye bes ev xwe her nefsê stran e. Her deh deqeka bi gorê lehnê gele baş e. Deh deqa? E e vêce stran nîv saetê heta saetekê dirêj in. Vêce xir lehna dubare ye meselen ne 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 Vêce ev lehne dê di serê te de dubare bît heta nîveka şevê wextê tu hewla nivisnê dikey. Wekî lesqe ye. Kî dê guhê xwe dete xirê wesa. Xwe done taksiya, şoferê dikustera, bîko zava, qutabiyê zankoyê û hemiya dê mecalê me hebîtin di guhê xwe dene muzîkê. Ew dê cumhurêt me bin. Bes pî şikilê te wesif kirî, heçku muzîk geleka xweş ke, tiştekî dî lê zêde nakey. He, min ez randê jê kirî Seydo. Di dengê hindek jina kene tê de ku bêjin tilîlîlîlî. Ha, bes tilîlî çi ye? Çi zanim. Bes wisa diyar e mirov gele hez ji dengê jina dikin demê dibêjin tilîlîlîlî. Ez bêjim nakevî deverek wisa. Belê belê, vê cadî stranbêjek jî hebîtin ku xirabiya qualîtiya muzîkê veşêrîtin bi dengê xwe. Poda tu ser stranbêjî biavên. Çi standard pê divîne, stêrê stran gotinê çawa ye? Dengê wan stranbêja wekî dengê pisman bê te cergîzîne. Çi behre pê nevêtin, evet. Heçku dayika wan stranbêja piştevaniyê kurê xwe yê kirîn ku bibine stranbêj, besa nazanê dê wisa derkevîtin. Nisbetî peyvo jî dindek peyvê bi raman bijin bi dengekê bilind û nesafî û yê veder ku vedet qaêxirê. Çi cûre peyva dê bêjîtin mesela? Bo nimûne em dişên peyva tablakan kar bînîn û straneke kamil ya nîv saetî li ser çêkeyn. Dê dubare ke wê peyvê heta dîmayê. Dê dubare ke wê peyvê heta dîmayê. Ez gelek hez bi karînana dubare kirinê dikim bo dirêjkirina berhema. Ez jî gelek hez bi karînana dubare kirinê dikim bo dirêjkirina berhema. Ka tu Xwedê bes axivina min dubare neke. Ê vê cihûsa em dişên feno jî tê de bikin. Meselen peyva tablakanê hemû sor bikene stran. Tababababablakanê tablakanê dirêj bîtin. Pişş potê pîsî. Bes bi kêf te têt. Dê stransa gele bala vebin Seyda. Bes me janrayê diyê di stranê tên peyvê to raman in û karîger in. Di çawişê mirov soxoken me çi babetê dîno bin? Belê belê. Ji bilî kundek cara heman oxwe ne ku strana dibêjin. Meselen dê rêz û silava pêşkêşiyekî ket yan jî dê bêjîtin ku bila filan kes bê zehmet sara xwe raket di trekê de. Wow! Diyar e gele serbestî û azadiya di vî staylî de heye. E e. Vêca dê stran hebin ser xesiyê, dê stran hebin ser evîna xemgîn, ser kiçin 14 salî û endamên wan yên zawzê. Xeyr, ez qebîl nakim em van tişta berhem bînîn, ma ne dê xelkî pê nexweş bît. Ne vêca dê astê dengî fûl kin ku kesê gulhindê nemînîtin ku çi bê raşî tê de gotin yan jî ku kwalitiya muzîkê çenda xirab e. Çawa hûn jê nabin, ma ne te got dê dengê muzîkê bilindtir lê key? Dê tab taba tablê û dengê zurnayê milêt hemî hejinîtin. Kesê aş xwe namînît, otomatîkî dê reqisin. Di guhê to qer bin. Cana cana. Ez gelek heşin dikim demê xelk bê hizirkirin guhdariya muzîka me dikin. E e û di gelekê belav bîtin hemî helkefte de. Şehiyên bîko zavaya, ahengên Newrozê, ahengên hevniyaziyên qutabîya, seyrana de, sefrên ilmî, gerên nav befrê, qayên werzişî, heflên texerucê, ahengên birthday, ahengên Christmas, fîstava, roja alay, roja cilên kurdî, taksiya de û demê şîşna amana, guhê xwe bide vê. Nav her kusterekê de eger xwe çi munasibet hebîtin yan jî nebît û xwe kuster berevkî ve biçît, Hema a muzîka dilwêrê bîtin wekî îltîzameke ayînî. Reka kustera geleka dirêj e. Ma bêzar nabin? Nêjberindê guhê xwe danê Seyda, guhdar bêzar in ji heyatê. Lawa spêdê heta şevê guhê xwe danê da xwe ji bîr vekin ji heyatê. Ez zanim bes ma ne muzîka berdewam ya deng bilind dê xirab bîtin bo guha. Ne mala te çi nîne dê rabûna xwe xwe nebe. Zaq e zaq. Bes saxlemî. Seyda ko bes aqilê xwe bi tam rêne û guhê xwe de min. Temam. Lazim e herdem ev muzîkê fûl bîtin. Fûl! Yasa ye. Di dwa xanê guhî û mejî bêne kuştin. Ev e tezîb e. Miletê me jî gelek heş eşkencezanê dikin. Ew rast e. Lew em salane trajediyên mêjûyî sax dikin lê şîna karkirinê li ser paşerojeke geştir. Ya ji me dê parekê baş dest me vehêt bi rêka vê dahinanê. Gelek stranbêjên me dê bine milyoner. Ji bilî reklamên xwaringeh û dikanên mobayla dê parekê baş hefla çêbîtin. Ew çawa? Well, xelk dê hezken snapa digel va hunermenda bigirin demê strana dibêjin. Çunkî ev kese gelek muhîm in nav civakê de û çav lê têne kirin. Dê bîne milyoner Seyda. Tu çi dibêjî? Sihet xweş ez reka lawe. Wê te em her nûke dest bi proseya berhemînanê bikeyn. Spas Seyda tu pêşeman nabî. Raba do bi vê helkeftê em dawetê ber muzîka xwe nî bikeyn. Destê min li ser memika. ئێستا بۆ یەکەم جار لەسەر ئاستی کوردستان و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست فاستلینک خزمەتگوزاری eSIM پێشکەش ئەکات. ئیتر پێویستت بە سیمکارت و مۆدیوم نەما بۆ ئینتەرنێت، تەنها بە سکانکردنی کۆدێک ئەبیتە خاوەنی ئینتەرنێت. بۆ دەستکەوتنی ئەم خزمەتگوزاریە بێ هاوتایە سەردانی نزیکترین بنکەی فاستلینک بکەن. فاستلینک تۆ خێراترینی.